Abdulmecîd Berekat cîgirê serokê Îtîlafê ji Îstanbulê li gel min e. Birêz Berekat dema te xweş be, bi xêr hatî. Pêwendiyên we li gel Ehmed Şera niha çawa ne? Abdülmecid Berekat cigirê serokê Îtîlafê wê ji Îstanbulê li gel me be. Mijarên girîng hene çima ji ber ku Heyet Tehrîr Şam serokê wê yanî Ehmed Şera di vê daxuyaniya xwe ya dawiyê de îtîlaf da aliyekî. Yanî edî îtîlafê weke hêzeke opozisyonê ya sereke nabîne. Mesela dibêje kesên di nava îtîlafê de dikarin weke kes şexs di nava proseya nû ya Sûriyê de cih bigirin. Eger Abdülmecîd Berekat hazir e ez ê biçim cem. Birêz Berekat careke din dema te xweş be bi xêr hatî. Hazir e. مساء الخير لكم جميعا وللسادة المشاهدين. Û bo temaşevanên hêja. Çawa dibînî? Yanî ti pêwendiyên we li gel Ehmed Şera hene? Eger pêwendî hebin, pêwendiyên we li gel Şera çawa ne? يعني أولا الائتلاف الوطني Yekem, Îtîlafa Niştimanî nûnertiya gelek pêkhateyan. Dibêje, Pêwîstiya nivîsandina destûreke nû bi sê salan heye. Li gor nerîna te ev ne demeke dirêj e? Bi rêjeyî ev dem dirêj e, lê dema ku em li rewşên leşkerî û ewlehî û lojestî û teknîkî li Sûriyê bibînin û bixwînin, em ê bibînin ku ev dem pêwîstî pê heye ji bo ku destûreke Sûriyê bê nivîsandin 14 salan 14 milyon Sûrî ji derveyî Sûriyê ne û gelek navçeyên Sûriyê bi taybetî li Rojhilatê Ferat rewşa leşkerî ewlehî ne cîgir e. Gelek tiştên din girêdayî serjimêriyê û gelek mijarên girêdayî pêkhateyan û asta ewlehiyê li Sûriyê jî êdî ev hin destkeftiyên sereke ne berî ku Behsa destûrê bê kirin û berî veguhestina siyasî jî êdî aniha şandên Îtîlafê li hemû parêzgehên Sûriyê kar dikin û tevdigerin ji bo ku piştrastiyê bidin xelkên Sûriyê ku wê Îtîlaf her bimîne li kêleka gelê Sûriyê, li pişt gelê Sûriyê ji bo ku bikaribe wan destkeftiyan bi dest bixe ji bo gelê Sûriyê. Baş e, Ehmed Şer'a niha amadekariya kongreyeke niştimanî dike. Hûn ditirsin Ku Şera bi riya wê kongreyê dest deyne ser hemû aliyên Sûrî. Kongreya Diyaloga Niştimanî ew e ku tê behskirin ku daxwazek heye ji bo lidarxistina kongreyeke niştimanî ya diyaloga niştimanî. Lê bi fermî tiştek dema wê na û mekanîzmaya wê diyalogê û her wiha komîteya amadekar jî nehatiye diyarkirin. Ji ber vê yekê pêşwext e û zû ye ku niha behsa vê yekê bike ku nûnertiya hemû gelê Sûriyê bike û hê jî nehatiye diyarkirin ku ev kongreya ku di hefteya borî de jî hate kirin ku ew amadekarî ye ji bo Kongreyeke giştî ji bo ku hemû pêkhateyên Sûriyê li xwe bigire, êdî Kongreya Niştimanî, Diyaloga Niştimanî, gelek amadekariyên leşkerî, siyasî, ewlehî û beşdarbûna hemû pêkhate û pêkhateyên gelê Sûriyê pêwîst e. Ji ber vê yekê birêz Ehmed Şer û hemû yên din jî dizanin ku pêwîstî bi wê yekê heye ku çi kongreya hebe pêwîst e ku xwestek û daxwazên gelê Sûriyê bi cî bîne. Êdî da her daxwaza ku xwe arezûya rêveberiya Şamê jî heye ku ev kongre bi ser bikeve û her pêwîstî pê heye ku hemû pêkhateyên gelê Sûriyê beşdar bibin. vê kongreyê de ev jî nîşaneke baş dide ku girîng e hemû alî di vê kongreyê û diyalogê de beşdar bin ku garantiyê bide ku daxwaz û xwestekên gelê Sûriyê ku ji bo wê derketibû şoreşê êdî garantî jî gelê Sûriyê ye di vê yekê de ku gelê Sûriyê bi xwe dikare pêvajoya wê serrast bike. Îtîlaf gelekî girîng e. Ema Ehmed Şera dibêje îtîlafa opozisyona Sûriyê bi dawî bûye. Edî nemaye û endamên wê yanî endamên îtîlafê dikarin weke şexs weke kes beşdarî wê kongreya niştimanî bibin. Yanî helwesta we li hemberî vê daxuyanî û helwesta Ehmed Şera çi ye? Di derbarê îtîlafê de. Îtîlaf dema hate damezrandin hate damezrandin ji bo ku navnîşaneke din be ji bo Sûriyê ne ji tenê rûxîna rejîmê. Êdî mebesta sereke ji îtîlafê û hêzên opozisyonê ji bo rûxandina rejîmê bû û di belgenameyên xwe yên damezrandinê û bingehîn ew ew e ku di nav belgeyên damezrandina îtîlafê de heye ku ew bi xwe wê xwe hilweşîne dema ku binare ku pêwîstî bi wê yekê heye dema ku diyalogeke niştimanî bê kirin. Kengî êdî hûn ê îtîlafê hel bikin nehêlin? Ez li gorî peyrewa navxwe diaxivim. Îtîlaf daxwaza diyalogekê niştimanî dike ya û îtîlaf beşek ji vê diyalogê be lê peyrewa sereke ya veguhêz û veguhestinê hingê em ê îtîlafê hilweşîlafê vegerin cihê xwe yên sereke. Tiştekî din meselen şera Biryar da ku rutbeyên efseran meselen eqîd kirine emîd, emîd kirine lîwa rutbeyek rutbeyên wan bilind kirin, rutbeyên wan cîhadîstên ku ne Sûrî ne lê li Sûrî bûne. Meselen ji Tirkistanê hatine, ji Tirkiyê ne, ji Albanya, ji Tacikistan, ji Misir, ji Urdin. Hûn ji wê yekê razî ne ew kesên ne Sûrî ev rutbeyên emîd û eqîd û lîwa ji bo wan were dayîn? Yani fi el-ائتلاف هنالك Di îtîlafê de hikûmeta demkî heye li bakurê rizgarbûyî heye, wezareta berevaniyê heye ya demkî li bakurê rizgarbûyî heye, artêşa niştimanî heye, lîwa, feyleq, ketîbeyên wê hene û efserên cudabûyî serperiştiya wê dikin. Dibe ku hikûmeta niha li gorî rewşa leşkerî ya niha serederiyê dike ku bi vê yekê ew karê xwe dike, ême em ne agahdar in tiştê ku niha bûye. Hêzeke çekdarî ya Îtîlafê ya we ye, tu jî cigirê serokê Îtîlafê yî. Di nava wê hêza çekdarî de min got yanî gelek ji Tirkistan û ji Albanya û ji ji welatên din hene, ji Azerbaycan û ji cihên din hene. Ne Sûrî ne lê rutbeyên wan hene. Çima hûn li dijî wê yekê derdikevin ku çekdarên hêzên ne Sûrî di nava Hesedê de hene? Hûn dibêjin pêwîst e ew hêzên ne Sûrî, kesên ne Sûrî ji nava hêzên Sûriya Demokratîk derkevin. Tevî ku çekdarên ne Sûrî niha rutbeyên wan emîd û eqîd û lîwa in. Hem di nava hêzên Artêşa Niştimanî ya Sûriyê hem jî di nava HTŞ'ê de. Yani hada al-amr kema aslaft bi Ev yek li cem îtîlafê ev tiştekî nayê pejirandin û qebûlkirin lê dibe ku pêwîstiya rewşa leşkerî bi vê yekê hebe û îtîlaf ne agadar vê yekê be lê dibe ku di dema bê de çareserî ji vê yekê re bê dîtin. Û her wiha siyasetê îtîlafê yên taybet pê hene derbarê van şervanên biyanî. Spas. Abdulmecîd Berekat cîgirê serokê îtîlafê ji Îstanbulê.